Herêma Dêrikê û zeviyên Rimêlan wekû zengîntirîn zeviyên samanên sirûştî û petrolê têne naskirin li Kurdistana Sûriyê û li Sûriyê bi tevahî. Lê berovajî vê yekê xelkê vê herêmê tu sûdê jê nawergirin û bacaya mezin jî her ew didin. Tehdayî li me dibe, em nikarin şêvê ji mal derkevin. Em mal de dirazin û bêhna me teng dibe demê em derdikevin. Piştî tehdaya mehreqe gelekî ser milet e. Piştî ev mehreqe danîn heta niho Xwedê gel tirs ketiye dilê milet de. Ew eşî ji ber va zaroka û ev nexweşiyên me de çêbe tirsê ser selatanê kehrebê ser me qut dikin. Kehrebe 24 saeta teqrîben cana jî ser me qut dikin û ev ser bi halê de dû jî ser me de tê. Avakirina kargehên gazê û sotemeniyê an ku hereqe bi awakî destpêkî di nava zeviyên herêmê de metirsiyek mezin li ser xelkê wê herêmê afirandiye û ziyanên madî û tundurustî jî di nava şîniyên deverê de peyda kiriye. Şinga ev hereqe danî heta niha yanî ev teqrîben salek e belkî bêhtir jî be. Tedayo gelekî li miletê heye. Bêhn bêhna wê nexweş e û bêhna wê pîs e û bêhna gazê ye yanî. Xasan êvara meselen êvara û li ev der gund hema ev terefê gund vî alî reş dibe. Û alem nikare ji derve jî pal de. Ji bilî ziyanên madî û sirûştî, pesporên tunduristî jî gemar û şûnmayên petrolê wekû karesat bi nav dikin û dibêjin bandora wê ya nerînî li ser welatiyên deverê li ser dema nêzîk û dûr wê xuya bike. Exlebî nexweşî însan dikarê bi vê vê va mawadê va hereqata ve girê dê lê ino bî ed lewisîne gazatê sam tê de hene, risas tê de heye, nisba kerbonê di mentiqê de gelkî zêde dikê, nisba oksîcînê di mentiqê de gelkî kêm dikê. Te fêm kir çawa? Tade texyîra derecatê herara kamil va dikê. Ev texyîrat bî ede çê dikê taderiya li însan jî dikê. Dikarim kurtayî ji te re bêjim ino tadariya wê ser mentiqê kamîleten heye. Û heke bimînê welê min berê jî gotiye ez dîsa dibêjim misteqbelê va menatiqê henê hemû nexweşiyê dil û seretanat in. Çêkirina corên sotemeniyê û gazê bi alavên destpêkî ku bingeha wê dikeve li gundê Siwîdiya Koçeran, ewrekî reş ji gazên jehrê li ser asîmanê deverê çêdike û bi çava tê dîtin. Welatiyên deverê jî metirsiya xwe ji arkê re anîn ziman û hêvî dikin ku dengê wa bigihêje dezgehên silametiyê yên navdewletî. Smaîl Elî Ark, Devera Koçera.